Ez. Ez li ser rêyeke bêdeng û lal im, wek qulingê birîndar ji refan mabim, ji kê re van hestê xwe qal bikim ku derdê vê xerîbiyê ez kal kirim, ne tenê sal, me, hefte û roj jî. Dem diherike mîna çem û kanî. Hemen derbas dibe bê tu bizanî kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Êvara we ser xêrê bin temaşevanên hêja. Ez Mesûd Birûkî, pêşkêşvanê bernama Dîwana Roman û Helbestan pêşberî we temaşevanên hêja me. Di xeleka îro de ez ê dîsa bi kurtî dereqa helbestvanê nemir Ferîkê Ûsib û yek du helbestê wî pêşkêşî we temaşevanên ezîz kim. Û di her wisa Min xwest bêjim çi peyamê we hebin hûn dikarin li ser malpera me binivîsin em ê kêfxweş bibin. Lê ji bîr nekin jî bibin aboneyê Berbang TV ku em bikaribin zêde xizmeta we temaşevanên ezîz de bin. A niha jî du mêvanê min ê hêja, rêzdar, helbestvanên qedirbilind, Mêvanê bernama Dîwana Roman û Roman û Helbestan in û em dixwazin derxine ser ekrana Berbang TV. Birêz Kekê Şêrko xêr hatî bernama Roman Dîwana Roman û Helbestan. Zor memnûn. Ez te spasiya we dikim û ez jî kê gelekî kêfxweş im bi vê beşdariya bernama roman û helbestan û em Berbang TV jî pîroz dikin û hêviya pêşketin û serkeftinê jê re dikin. Spas. Spas dikim. Kerem kin xwe bidin nasîn. Ez Şêrko, Şêrko Hopo ji bajarê Amûdê me, Rojavayê Kurdistan ji perçeyê bin destê Sûriye. Li bajarê Yêvlê li Swêdê ez rûdine. Belê. Xêr hatî dubare ser bernama me û Bernama me jî li ser bernama roman û helbestan e. Eger helbestê we amade ne, helbestekî pêşkêşî temaşevanê me hêja bikin. Kerem kin. Baş e. Ez ê dest pê bikim ji Ala Rengîn. Kerem kin. Ala rengîn tu ez lawê kurd im Ala minî tu ez te naberdim Li ser sînga min her dem bimînî Bilind û bilind zanibî ez kurd im Serlat û zinar çiya û zozan Li her cih û der ez ê te hildim Bê tirs û xiniz Li hember dijmin ceng û halan de tim ser bilind im. Ala minî jîn û hebûna min bey te ti car nabêjim kurd im. Tac û şewketêm bey te hêç in, ger tu hebî bi te dewlemend im. Di jiyanê ji van nabim ez. Ala Di jiyanê ji van nabim ez Ger ku ji bo te xwîna xwe bidim Ala rengînî, ala şer û ceng Ala bindestan tu ale her dem Kesk û zer û gewr sor bi xwîna min Ristevan im ez ji te re findim. Dahola merşê ez ê li darxim Wek di ceng û şer jîr û lewendim. Spas. Serkeftinê dixwazim bi rastî helbesteke niştîmanî bû, destê we sax be û em divê ji bîr nekin jî temaşevanê me peyamê xwe dişînin. Birêz Mehmet Bîrer weşana we pîroz be, silav û rêz û Mehmet Yunus silav û hurmetê xwe dişîne û helbestvana rêzdar Seyrana Celal silav û hurmetê xwe dişîne û helbestvanê qedirbilind Sedî Ûsiv ser jî silav û hurmetê xwe dişîne. Em spasiya wan dikin. Bi rastî birêz Wezîrê Kinyaz Mîrzoyev jî ew jî silavê xwe dişîne û bernama me pîroz dike. Divê êvar baş birayê Mesûd. Ser jî em jî dibêjin êvar baş û spasiya wan dikin ku ji me bîr nakin û peyamê xwe dinivîsin. Bi rastî min dixwast îro wek xeleka yekê de jî me behsa wê yekê kiribû, ew helbestvanê me yê ku rewanê çûne rehma Xwedê em ê her bi kurtî dereqa wan xeber bidin, biaxivin û yek du helbestê wan pêşkêşî temaşevanê Berbang TV bikin. Û ez ê bi dereqa nemir helbestvan û wergerê Ferîkê Ûsiv bikim ku ji Kurdê Rewanê bû di çireya paşîn sala 1934 an de li gundê Pampa Kurdan û niha jê re dibêjin Sîpan li Rewanê di malbateke Kurdên Êzîdî de ji dayik bûye û di sê Gulanê sala 1997 an çûye ber dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê li cihê wan behişta dinê be. Ez ê jî niha helbesteke nemir Berîkê Ûsiv pêşkêşî we û temaşevanên Berbang TV bikim. Pampan bin. Pampa min min e baş, pampa min e kubar, wê pal vedaye wan quntarê sar. Pampa mîna bûka, bûka xemil lê bend, dora çiyayê me girtine govend, dora çiyayê me girtine govend. Çiyayê me bilind, çiyayê me kubar, jê dixulxulin çem û kaniyên sar. Şîmalê miştê mîna karavana ser çiyayê me re diçe arana. Êvarê bi hewas mij gujeguj e û nava mijê de pamp dihenije. Pampa min e sar, gulistan, şîraz, min jê bax kirin gulê xwî xas. Ax, çiqas dixwast min hezar guman ku wextê mirin min bibe mêvan, cimheta min, meytê min şaîrî, çel bike serê çiyayê dibûrî, ku mija pampê mîna karavana bê ser min re here arana. Bîna gulê min huba dilê min, huba dilê min derd û kulê min, bibe arana, bibe arana. Bibe arana qurne û dewrana. Bi rastî jî helbestvanê nemir yanî gelek nivîskar helbestvanê me li xerîbiyê xurbetê çi jî li welêt jiyaneke zor û zehmet cefa da haqas bi wan berhemê xwe nê bêhempa bo me û nifşên hatî hiştine û ne ku bi bernamekî ez bawer im bi sedan bername jî ev berhemê wan em nikarin bi dawî bikin. Rehma Xwedê li wan ve ciyê wan behişta dinêvin. Û birêz Wezîrê Kinyaz Mîrzo xêrhatina mêvanê me mêvanê hêja Şêrko Heqo dikin. Xêrhatina we dikin. Spasiya wî dikin. Birêz Şêrko eger helbestê we amade bin helbesteke din jî bo temaşevanê me. Bi rastî bernama me ser helbeste ye, roman û helbeste ye. Baş e. Jîndar im. Can û xwîna min ji bo te diyar, can û xwîna min ji bo we diyar, ji ber koledar nabim tar û mar. Jîndar im, ti car ez nabim mirar. Welat rizgar kim bi xebat û kar. Rengê ala Kurd di xwîna min sor e, şît û gernas im pale û cotar. Tîrêjên rojê ez vedimrînim, mîtan û kardox im Kurdê kevnar. Ber li jor im wek qazî û berzan, dihejînim ez çiya û zinar, nav û dengê min li cîhan bela ye. Nav û dengê min li cîhan bela ye, her kes dizanin ez xwediyê ev war. Ji ber dengê min her kes direvî ku têm cengê bê tifing û şeşar, kar û bar li mil pir serbilind im, napirsim li can stîn û neyar. Netirsonek im, ez cigersoz im, dijminê dijmin ijbir û kopdar, hildikim ji kok bingeha neyar, ji cîhanê wan ez dikim dilsar. Roja ra dibim gerdûn bi çogan, tê ber min dibê ez kolê te îjar. Hirmiz û Yazdan digel Ehrîman temene dibin wek stûn û dar. Arê dojehê ji ber min vedimrî, gol û derya gewr tev dibin beyar. Bahoza min hê We nedîtiye ku dest bilind kim ser her çar dîwar zê hilweşînim tevî bikim ax ger hesin û polat bin ez im ar. Spas. Spas dikim. Birêz mêvanê temaşevanê me Derwêş Serhedî jî bernama me pîroz dike û xêrhatina we dike. Bi rastî Ez wexta godariya helbestê we dikim zêdetir niştîmanî tê de dibînim yanê li ser welêt û wisa kerem kin hûn dikarin dereqa helbestê xwe çawa we de çêbû ku hûn we dest bi helbest nivîsandinê kir? Bi rastî wexta mirov dest bi helbestê dike helbet derd û kul û jan û bindestiya miletê Kurd ewa ku hinekî wî şêweyê û şêwe û hestê netewî û bi me re re çê dike û hin dike hêlê ku me re ber bi wî rengê hanî rengê helbestê de here. Derdê xwe, bindestiya xwe, zor û setema ku li me dibin hem projektên dijmin û dagîrkeran ku bi ser serê miletê me de û Miletê me tê nagihêje ka ev çi ye, çima rewşa wan û wilo ye. Dihêlî gog me re hemûyî bi riya helbestê yan jî riya qelemê pênûsê me re bi xêz bike û binivîsîne. Helbestê me ji derdê milet tê. Ew helbestvanekî Fransî hebû, ez navê nema zanim rastî, digo helbestvan Giyanê wî ji êş û derda tê. Wextanê êş û derd hebe mirov pê dihise û hem jî ke mere pê bi rengê helbestî mirov dibêje. Belê rast e. Ez jî wa dibînim ku kesê ku helbestan dinivîse zêdetir ya êşa welêt bindestî Helbet evîndariya wî ji destpêkê pê ve girêdayî ye. Em bêjin evîndariya welêt, evîndariya em bêjin jiyanê ew jî bi hevdu ve girê dide ku helbestvan bikaribe wan helbestê xwe biafirîne. Û helbestvanekî qedirbilind birêz Sedî Yûsif divê spasiya we dike, mamoste divê spasiya we dikim. Û min rastîn Mamoste Şêrko min dixwest pirs bikim gelo niha rewşa helbestvaniyê romannivîsa kurdî çawa dibînê? Em bêjin li her parekî welatê me û li derveyî sînorê welatê me jî em bêjin ewka helbestvaniyê romannivîsa van sedsala 21 de çawa dibînê? Nizanim bi rastî de ez ne roman nivîsim bi xwe. Belê, te helbesta kerem kir. Hinek ji wan me xwendinin bi rastî mere karibê jî li gor rewşa ku miletê me tê de ye. Heya radeyekê baş e ne xerab e. Lê nagihê wê radeya ku em bibêjin wek romanê di cîhanî wek em kê bibêjin bi nav bikin John Brown yan jî kê romana kesin din me re bi nav bike ji wan ê ku birûnbûnin film di nava cîhanê de bin filmên de dirêj in jî kê Miletê Kurd bi rastî feqîr e, belengaz e. Bi ji her alî de hatiye dagirkirin, mejiyê wî hatiye dagirkirin. Carekê nivîskareke Tûnisî Nivîskareke Tûnisî pîrek bû, nema navê wê tê bîra min bi rastî ji ber beriya 20 sala bû. Ew bi xwe ji zû dimijikê min nenivîsandî, min ji te re got jikê. Em zanîbû ku ez min nivîsandin tiştekî min heye. Min zû di nenivîsandin û zû ez dûrî meydana nivîsandinê ketime. Digo ez li ber radyo bûm, wê çaxê hîn radyo bû ev heta ew parabol, satelît û tişmiştê dûrî ji tune bûn. Li ser mesela navê serokê diwanî Zeynel Abidîn bû. Jê got ku way anaka azadî heye li welatê we, li Tûnisê azadî heye, hûn karin serbest li wê derê bin, bileqin, tevgerê bikin, xebata xwe yî nivîsînî bikin, zan çi bikin. Îca wê nimûne anî. Got anaka em ê çend çûkan têxin qetremîzekî din. û qetremîz zan çi ye? Bele, kerem kin. Qutîkeke ye mere bêjî yanî qetremîzekî û ez ê wilo bikin ku ge devê wê jî kê qelpaxa wê jî bigirin û ew çûkana çiqa bifirin wê bilind bibe bilind bidin li qelpaxê kevin wê felq bikevin erdê. Jor nakevin. Got îcarê çend sala bi wî rengî maye, bi wî rengî maye ge ew çûkana, ew têrkana nema karin bifirin. Azadî li ku dê dikê dimîne? Got îcar ji nû hatin qelpaxa wê vekirin, got de îcar derkevin azadî ye, serbestî ye. Gotineke gelekî berdan jî ki wexta berzin got mejiyê di wan, mejiyê wan li ser wê radeya hanê man. Ku her gok bilin î vê dirjimê re yasaq e, qedexe ye. Ez nikarim. Û peq dikevin. Û îca ew jî kê ramana wan, pêşketina wan ê ramanî, wêjeyî, nivîsînê ma li ser wê radeya hanê û nema li pêşketin. Îca em bihêvînin ku Ez ne romannivîs im, min got jî ke dîsa ez dubare dikim. Min got ke li pêş kevin û gavin pêştir de têkevin radeya cîhanî bibin rêwayetên romanên cîhanî jî ke. Helbest bi rastî helbesta kurdî yek heba peyda dibin pêşketîn in, baş in. Lê di van çend salên dawî de gelek derketinin meydanê helbesta wan qels in. Qels in. Helbest bi xwe helbest bi xwe hevokên kurt û bi wate ev helbest e. Hevokên kurt û bi wate ew helbest ewa ye. Lê ne hevoka ew ku mero ez ji vê derê çûme bajêr û ji bajêr ez çûm nizam ku ji nizam ku dekî bibe helbest ev nabe helbest. Ji xwe gotina li hev tînin. Îcarê van çend salî dawî bi rastî bi wî rengî hatiye danîn. Yanî ew kesên me yî ku dinivîsînin em bihêvînin helbestên kevn bixwînin wek Melayê Cezîrî bixwînin, Ehmedê Xanî bixwînin, Palo bixwînin, kesên din bixwînin. Cegerxwîn, Seydayê Tirêj, belê. Cegerxwîn ê me yî nuh bû yanî gelkî pêşketî bû jî dîsa jî gelkî pêşketî bû Cegerxwîn. Ew Seydayê Tîrêj Erê bixwînin gelekî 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 bixwînin û wextê hewle dîwana girtin hemû tiştê wan ji bîra bikin û ji xwe li pêş xînin li gor wê raman. Hem jî kê pirtûk pir in ê wergerandî nivîskarê di cîhanî pir in helbestvanê cîhanê pir in Hin bi zimanê erebî, bi zimanê tirkî hinek yek heba bi zimanê kurdî jî kê henin dikarin ji xwe re bixwînin û jê fêhm bikin jê wek dê sûdê jê wergirin. Ew zimanê xwe yê helbestî li pêş xînin. Yek ya duwa jî kê. Nivîsîn bi zimanê kurdî. Bira ne zimanê mê gundikî be. Ne zimanê gundê min be. Ez ne ji gundê xwe dinivîsînim. A niha ka havayî ez dibêjim. Ez gelek li min guhdar dikim Kurdê Bakur in, Kurdê Sovyata kevn in, Kurdê Îran û binya Efxanistan û hindên in jî kê gelek li me guhdar dibin ew helbesta heger gotinê min hemî hevoka min gişî fêhm nekî lê yek gotina wê jê tê bigihîje. Te nas kir? Ha ev heye mere hewl bide ku zimanê xwe yê helbestî hinekî xurt bike li pêş xîne. Bera ji gotinekê ez ê ji Zaza bînim, gotinekê ji navê wan çi Soran bînim, gotinekê ji Goran û Loran bînim û ahbûlo ez ê hevoka xwe yê helbestê ji wan birêsim û bipêçim û tebût bikim, xurt bikim. Wê gelekî baş. Ew wê wê wextê de carê me re dibêjî zimanê kurdî. Ez nabêjim wî Amûdê ye. Ez ji bîr nekim Zimanê me Amûdê ye nabêjin mesela. Mamoste ne ku tenê em bêjin naveroka helbestê hevdu bigire. Dibê destpêk û naverok û dawiya helbestê yanî hevdu girê de û bernameyê pêşerojê de em ê zêdetir li ser wê ew bikin. Eger hevalê rêje bikaribe peyamê temaşevana bîne ser ekrana Berbang TV em bikarin bixwînin bo û birêz Mehmet Yunus Yunus jî dinivîse silav û rêz te re mêvanê te re. Spas. Û helbestvana qedirbilind silav û rêz weşana we xweş e. Spas dikim. Zor memnun spas. Bele. Û ez ê niha helbesteke nemir Ferîkê Ûsif bixwinim. Bi rastî helbestê evîndariyê kêfa min ji tê ez hez dikim bixwinim û gelek cara wexta tu guhdariya helbestê evîndariyê dikî mirov dibîne helbestvan bi dil û can helbestê xwe tîne ziman de evîna xwe lê dikare evîna welêt jî pê ve girêde nava nava roka helbestê de hev. Li ser vê gotina we ez ê helbesteke name li ser netewa Kurd çawa neteweke mêvanhez, dosthez in. Wa nivîsiye helbesta bi navê Kurd xerîb xerîbdost in. Kurd xerîbdost in. Kurd ji mileta aha hez kiriye. Wekî navê wan bi hewas û heyran ser zar û dilê Kurda dişîn. Gotiye Îngilîz, Rom û Receb kurê xwe Ezîz nav kiriye Ecem. Nav kiriye Ereb, Ûrûs û Gêrman. Û hêla Çerkez, Cahûd û Emîran. Kurd xerîbdost e. Her milet her milet û merd ser zar û dilê Kurda dijîn. Lê hene namerd ku naxwazin Kurd erda jî bijîn. Yanî mirov wexta guhdarî dike bi rastî jî dibînîm yanî Kurd çaqasî bin zor û zehmet disa jî mêvanhez in, dosthez in û hevaltê de jî rast in. Ewa helbesta Nemir Ferîkê Ûsif bi rastî yek ji helbestvanê me rewanê bi nav û deng rehma Xwedê lê be cî behişta bi nêve. Eger hevalê rêje dikare peyamê temaşevanê me bîne ser ekranê em bikar bixwînin. Birêz Rafîkê Yaqûb wiha dibêje, Weşana we xweş, pêşkêşvanê hêja Mesûd, mêvanê we re hemenê baş dixwazim hûn her hebin. Em jî spasiya wî dikin û silav û hurmetê me jî jê re. Û helbestvana qedirbilind rehme ruhê helbestvanê me yê nemir be. Helbestvana Seyrana Celat dibêjim. Bihiştî be. Belê. Birêz Wezîrê Kinyaz Mîrzoyev jî bi xêrhatina mêvanê me yê hêja Şêrkoyê Hopo dikin. Bi xêrhatina we dike dubare. Belê. Silav û hurmetê me jî jê re. Birêz Mehmet Bîrer weşana we pîroz be. Silav û rêz. Silav û rêzê me jî bo we. Spasiya we dikin ku hûn temaşeyê bernama me dikin. Birêz Şêrko, min dixwest cara din jî min dereqa em bêjin helbestvanên ku niha nifşê nû hene yan jî helbestvanên me hene ku helbesta dinivîsin lê îro roja îro heyam em bêjin civa pêş ketiye em bêjin medya pêş ketiye li ser medya gelek cara helbestê xwe naxwînin nanivîsînin car heye ji der dora fedî dikin ya jî hûn dikarin li ser wî hinekî zêde şirove kin. Nizanim bi rastî her kesek û rewşeke wan heye. Mere mayê bi hevdû girê bide. Her kes her kesek û rewşek wê heye. Bi xwe ez rewşek min taybet hebû. Bi rastî yani ev belkî 10-15 sal heye min re neştiye qelemê min nenivîsandiye. Ev tiştê ku ez dibêjim hemû ê berî 20 salan e. Min nenivîsandiye bi rastî. Dest û dilê we sax be, spas. Rewşin mero dikevê yê. Ez ketim vê vî welatê hanê berf û qeşa Swêdê ez jê bêtir cemidîm. Ez jê bêtir cemidîm. Ew gihabû carna digiha mînus 45 ê min belkî bûye hefteyê jî kê. Her kesek û rewşeke wan heye. Bes wextanê ku mero çalak be bera mero helbesta xwe bi helbest be gotarek be romanek be çîrokek be çîrokên kurt henin çîrokên dirêj henin serpêhatî henin pexşan henin helbestên nûjen û serbest henin helbestên rêzbend bira derxînin daxînin meydanê ku ji xwe li ser ekrana bêjin wê gelekî xweştir be. Ji ber ne her kes dikeve van rûpelan de malperên înternetê û dixwîne. Ne her kes dixwîne. Lê ku hidek derkeve ser ekrana wê gelekî baş. Ez bi hêvî min kesek berhemê xwe veneşêre. Gava ku xwe bibîne giha wê radeyê gava xwe rade. Ez giham wê radeyê, bi rastî ez bibêjim ez giham wê radeyê ku ez nivîsînê xwe çap jî bikim lê qederek narvînek hat û ez xistim. Ez hatim fetisandin ez karim bêjim. Ez hewl didim ez xwe vejînim jî. Lê belkî bi dest min gelkî dernakeve. Îja ez bi hêvî min her kesê Kurd nemaze nivîsê bi Kurdî. Nivîsîna bi Kurdî. Çi ramana te bi, te çi fikirî, çi fikrek wilo biçûçik jî kê bê bîr te hema di cih de re pênûsa xwe û binivîsîn, qelema xwe binivîsîn wê gelekî baş be. Û hem hem hin bin wê nivîsîna xwe li pêş xîne. Zimanê dayikê wek wê tune ye. Miletê me resteyê nivîsîna Kurdî yî, mihtacî bi hacetî nivîsîna Kurdî ye. Ez bi hêvî min ku ceger hebe me re derkeve meydanê û helbestê xwe bi xurtî bêje heger helbest min eger çîrok bin çi be yan çi berhemê nivîskara hebin zû bi zû dakevin meydanê ku miletê me bi xwe jê fêde bikin sûdeyê jê wergirin. Belê. Helbestvaneke Dîsa her kes bi rewş rewşa wan heye yani mere. Mamoste helbestvana me ye hêja Seyrana Celal divê her helbestek bi cureyê xwe ve xweş e. Wexta her helbestvanek. Hûn çawa vê dibînin? Yani her helbestvanek wexta dinivîse yani li gorî ew ka xwe dinivîse karim zêde şirove kin. Helbest rewşa nivîskar helbestvan ku dikevê ye. Teqînek li Qamişlo çêbû ez kesê Qamişlo min yan kesê Amûdê min yan kesê Kobanê û Efrînê min ez pê dêşim. Ez ê li ser wê rewşê binivîsînim. Doxtê xwe dihat ew ew helbest. Bihareke ez ji xwe re hinekî derketim gezma xwe birêkê de hinekî dimeşim. Çavê min biharê ket kulîlk û şîna hînin helbestekê wilo li mejiyê min xist li fikra min xist ez ê helbestekê binivîsim wek ku kurmanciya me dibêje her fêkî ye ku di dema xwe de xweş e. Her fêkî dema xwe xweş e. Ew yani tim wextê wê heye. Helbest ji bo insanekî netewperest, kurdperest gelekî girîng e ku bi rewşa welatê xwe ve girêdayî biçe. Ew rewşa welat ne ya ez ji Amûdê bin ez bi Amûdê û Qamişlo girêde bim. Na ez bi Amedê jî girêdayî im û ez bi Mihabad û Kurdistana Sor jî kêv girêdayî me. Ez wê jî ji bîra nakim. Heger ew çendî salên ser derbas jî bûbin. Me ji bîra nekiriye. Em tim û tim bi welatê xwe ve girêdayî bin. Wê gelekî baş be. Û helbetê nîjî xweşiya jiyanê. Belê. Bersiv xweşik da nizanim. Mama bersiv bersiv ciyê xwe da bû spasiya we dikim destê we sax be. Temaşevanekî me jî birêz Aktaş silav rêzê xwe şandiye. Ew jî Hesîn Aktaş divê hûn her bijîn. Em jî spasiya wî dikin dibêjin tu jî her bijî û ez bawer im jî helbestana pêşerojê eger xeçê bibe mêvanê bernama me. Mamoste helbestê we berdest amade ye hûn bikarin helbesteke din jî bo temaşevanê me bira bixwînin bira ew jî guhdar bikin. Baş. Helbesteke evînî ez ê bêjim. Ez jî jê tê. Em her em hemû em wilo evînê ve girêdayîn jiyan bêyî evîn jî nabe. Ger tu neyê Reng zêrînê, lêv şêrînê, bo evînê, mix beçînê, bade tu nedî destê min. Ez bi hiş im, ne serxweş im, evînxweş im, pir bi rewş im, destê xwe bide destê min. Lêv gewezê, tim bi lezê, tu nebezê çi dikim ezê? Pûç bi bin lep û destê min. Dil sertexêm, vaye ez têm, bi bezim dêm, tiştek nekêm, bi tenê tu di destê min. Serê xwe rak, li me ronak, por bûye kak, avgul xwe dak, vebişir tu helbestê min. Va hat buhar bişkivîn dar, em evîndar nabin diljar, ev çol tev bax û bestê min. Şeniya min, marîna min, narîna min, qinyata min, rewş û bara helbestê min. Carek were, ba min nere, herdu hev re, dil ji te re, Dûr bî nagihê te destê min. Enî pa nav, ji mirza nav, berzer ketav, ramûsim çav, ew bi xwe ye hisreta min. Dêm di gulê, bilind milê, tu nehilê, nexin gilê. Çawa têkeve ristê min, şahbaza min, niyaza min, awaza min, daxwaza min, tu bi xwe ye weşbestê min. Li ber ava, nav sûlava, bi lez û gava, bi bin zava, her tişt bibî bi destê min. Evîna me, buhara me, şîndara me, ew vîna me, tu serok û homanê min. Bes spas. Dest dilê te sax be, dengê te her dinê be rastî. Me gava dinê ji mamoste Şêrko me behsa wî kir, yanî helbest rast e mirov car heye behsa evîndariyekî dike lê ew evîndariya welatê xwe jî tîne nava helbestê de dihûne. Ez hinekî wisa dibînim û helbestana me Seyrana Cela divê dest û hestê we xweş bin û rastîn eger hevalê rêjeyê bikaribe ew peyamê bînin careke dê dubare bikin ku em bikarin. Wisa dinivîse helbestana hêja Seyrana Cela dibê saeta we xweş mamoste hêjayê Şêrko Heqo gotinê we pir rast in. Yani û heger mirov karkir karkir e bila ya ewil bibe kêrhatiyê netewa xwe. Belê. Rastîn jî wisa ne. Carekê xizmetkarê netewa xwe bike, çanda netewa xwe dewlemend bike, pişt re jî derdor cînarê xwe. Û birêz bavê Mehmûd. Tiştegalî di carna di meydana siyasetê de em zû di ketibûn meydana siyasetê de îcarî hinekî di em xwendevan bûn me di xaniyê kirê de bûn li bajarê Hesiçê. Carna wilo em li hev diciviyan. Wilo wek xort û xortên nû gihiştî bûn di meydana siyasetê de em diaxivîn. Ji carkê ser mesela komûnîsta bû. Komûnîstê me wê çaxê hîn komûnîst hebûn heyanî berî çend salkî jî û hîn jî hinek bi wî mejiyê komûnîstî peyda dibin yan di nav me de. Ji min got bera destpêkê de bera ev kesana bên gemar di mala wan de ye. Gemar û qirêja dinyayê gişî di hundirê mala Kurda de ye. Bera Kurd bên mala xwe paqij bikin rêş bik û du dîce heger tu çû mala hineka dî jî her oxir bi bireqe tu malê hineka di paqij. Îşe bi rastî mixabin, mixabin bi hezaran Kurdê di me amade nin gi malê xelkê paqij bikin û axo wilo gemar û qirêj dihêlin, zimanê xwe yê Kurdî bindest dihêlin, xwe bi zimanê dijmin digirin. Belê, rastî jî wisa, belê. Bi rastî wisa ne, em bêjin mirov wexta guhdariya helbestvanê me em ê em ê Cegerxûn helbestê wî dixwîne Seydayê Tîrêj in, Apê Osman Sebrî ye û Ehmedê Xanî xwe ewa dîrok e ku tu lê ne hemî wan helbestê xwe de şîreta Kurda dikin em bêjin yan jî ewa rêberê Kurda tînin. Çend sed sal e jî yanî li ser wê ew kêş û pê diçin hê jî em negihiştine wê rastiya dawiya nêta miletê xwe û welatê xwe. Ew jî çê bibe bernama me ser helbesta me mamoste yê baş bibe her tiştê jî bi dilê miletê me bibe. Mîrê Kurd, mîrê helbesta Kurd Ehmedê Xanî ye wextanî ku got got hîn berî 200 300 sal 400 sal bîra netewa Xwedê be. Wexta ku got ez mam di hikmeta Xwedê û Kurd ma di hikmeta dinê de. Carê got me hebe rêberek û qiyadetek û tiştekî serokek û em ya avayî rewşa me bine bê çi bi serê me tê. Çima got warê me tune ye, welatê me tune ye, serokekî me tune ye. Em ne di nava civaka netewî navnetewî de ne. Ala me tune ye. Mixabin. Belê. Helbestvanê me qedirbilind Sedî Yûsif divê min dixwest bizanbiya helbestvan helbestê xwe serbest dinivîse yan bi hêja dinivîse? Ew jî pirseke dikare bikeve du alî ya mirov dikare du cure şirove ke. Kerem kin. Her du hene, her du. Helbesta rêzbend heye ew ê ku destpêkê min xwendin wek ala rengîn û çî din bû jî min xwend ew a rêzbend bûn û ê din jî kê a serbest jî kê heye wek ku mere bêje pexşan. Hem her du renga ez din. Min xwest Min xwest wek peyamekî yanî jî wek ewekî bêjim li ser her li ser vê pirsa birêz Sedî Yûsif helbestvan û nivîskarê me qedirbilind Enes Qasim rastîn niha pirtûkek li ser ewa helbestan çawa bê nivîsandin û bigihîje Em ça dibêjin Kurdê me Sovêtê hezkirina xwe vê bigihîje ber destê me. Ew jî bibe mêvanê bernama me û zêdetir em ê kûreya helbesta de biçin û kesên ku helbesta jî dinivîsin û dixwînin dikarin wê pirtûkê jî dikarin dest bixin ku bikarin ji lê îstîfade bikin û helbestê xwe zêdetir bigihîne ew metleba dixwazin. Îslam Elî bernama we pîroz be silav û rêz mêvanê we re kekê Mesûd. Spasiya we jî dikim. Xwişka me Seyrana Celal dibê mamosteyê hêja eger helbestên we yê eşq û evînî amade ne ji kerema xwe diyarî me bikin. Belê. Belê. Îca Temaşevanê me ew peyama xwe nivîsîne, em jî temaşevanê xwe bê ew naylin. Eger helbestê we amade ne kerem bikin, helbesteke evînî rastîn wek min serî de ji got helbestê evînî hinekî zêdetir milet dikare xwe rehet pê de bibîne. Helbesteke evînî bi şêweyê Melayê Cezîrî, bi şêweyê wî. Rengî ewî nivîsandim min yek amade kirî. Ew xem yek din amade kiribû ew xem nakim. Allah Allah te çawa daye. Allah çi şewq û şemal di paş perdê de xuyaye. Allah çi şewq û şemal di paş perdê de xuyaye. Wan birhid qews û hilal wek tîra li dil daye. Ew çavreş û dêm bi xal di dinyê di ser hildaye. Taca siltan û qiral ji roniyê nexuyaye. Li ber wê ez ker û lal Allah te û çawa daye. Ew qed zerîf beylû û bal sîfet hev tev lê xuyaye. Pir xeşîm û cahil im. Pir xeşîm û cahil im best û kêfê nizanim. Hey Rebbê di xeyb alim zanî feqîr xizan im. Vaye ez jî bi dil im ne misla te hozan im. Barê evîn muhemmel im di hubba wê erzan im. Gelo dil jê re hebî Allah te û çawa daye? Ku bi wan elên teze piyala xemrê bidam. Ji min ew çi bixwaze wallah ez im xulam. Ew letîf û xweşnaz e divêm pê re herim dam ya Reb Çi laş beyaz e ji min re bibe medam. Xemra ji destê xweş e Allah te û çawa daye. Bihêl rûnêm pêr carek ya Rebbê rûniştî jor. Ew melîka pir zîrek çî bi exlaq û bi tor. Lew ji mir bibî yarek efdîha xwîna xwe yî sor Rebbê alemê carek hilîn ji nav me sînor Leytenî lem eraha Allah te û çawa daye. Neqş û sûret sipehî ma wî kî bî şibha wê Şeng û horî û behî Çir naye ba min ewê li min bibî ronahî Bi çekti û bedra wê xwîna min dibî lehî Nezîfam ji destê wê ew xulqet û edeb tev Allah te û çawa daye. Lew bêje fermo hebîb ya mecnûn hubbî tu. Bo min şair û edîb bêyî min bê heyatî tu. Feqîr û bêkes û xerîb aşiqê hisna min î tu. Bêjim hebîbim zebîb awir qews û nişabî tu. Ew bê dîn û seyadê Allah te û çawa daye. Bes spas. Spas dikim dengê te li dinê be mamoste. Bi rastî min dixwest hinekî bi kurtasî ser helbestên Melayê Cizîrî Ehmedê Xanî wexta min ya Ehmedê Xanî helbestê kurdî ke zelal mirov tê de dibîne yanî heta erebî farsî jî gotin tê de hebin bes ya Melayê Cizîrî heta derecekî de digihîje. Karim li ser wî hinekî bi kurtasî bêjin kerem bikin. Dizanî mesele ana bi vaya min birîng nivîsan min got hima ya leytenî lem araha gotin cumle heve bixwe heme erebî xwezî me ew nedîtibaye. Xwezî me ew nedîtibaye ya Reb te çava day Allah te çava îja kesin ol olperest bûn ewana olperest Yanî misilman bûn, dîncî bûn. Ewan bi rengê ku meriv çawa sir dikevin ana di nava misilmantî. Ez jî wextekî piçikekî heyanî 20 salî jî ki ez bi nava misilmantiyê de diçûm yanî li mizgefta min mêj dikir û vir di wir de piştre hin bi hin me xwe ji bîra kir em nema War diçin. Îcar me ew didîtin bê çilo bi ser dikevin. Bê hiş dikevin. Xwe ji ser hişê xwe dibin. Hima dibe Allah û Allah, Allah û Allah a wan. Na na carekî jî nedigotin Xwedê. Tenê Allah. Te nas kir? Kurdê me ne niha. Biner. Dibin Allah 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 lê nedigotin Xwedê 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 Xwedê. Rast e. Vê ecêbî nabînî. Rastî. Îca ev jî kê bi rastî wilo di nav gotinê re min gotine vana lê helbestvanê di menî ê kevin xweşiya xwe bi wan hevokên erebî didîtin. Xweşiya bi rastî ji ber ku zimanê erebî di xurt bûn. Zimanê erebî di xurt bûn û Zimanê erebî gelekî xwendinin, helbestê erebî xwendinin. Nas edeb û tora erebî xwendinin dikevin wan kêr dikin. Îcarê wê jî kê dixin nava helbesta xwe zimanê kurdî de. Ya ji ferqê nexin nav. Wek anaka heya vê deqa hanê jî kê gelek kurdê kurda kurdê ehmeq dixapînin. Em misilmanî hevin lo. Nas kir. Na nê ez kurd bixeyim ez ne Müslüman. Müslüman Müslüman te Erebî ye. Biz em am Kurdî. Mamoste em ê di vê peyamê temaşevanê xwe jî bixwînin. Zara Fêrîk Îboyan silav û rêzê wî heye. Divê hûn her hebin. Silav û rêzê me jî xwişka me re spasiya wan dikin ku temaşeyê bernama me dikin. Bi rastî temaşevanê me tenê nayêlin û em spasiya wan dikin. Li ser vê xwişka me helbestana Qedir Bilind Seyrana Celal got helbestên evîndariyê. Ez dê jî helbesteke nemir Fêrîkê Wisiv helbesteke evîndariyê pêşkêşî we û temaşevanên rêzdar bikim û bavê Mehmûd divê ez derwêş im bi dilê êş im, bi dilê êş im, bikim wek cegerxwîn bikilim li pêş. Spasiya te dikim birêz bavê Mehmûd. Belê divê nemir Fêrîkê Wisiv helbesteke evînî de û aha tîne ziman. Were! Were kaw kubara min, çavê min rê qerimî, îlaca min, çara min, eşq û şaya herimî. Ragire rext û riştê xwe dakeve nava meydanê, ez xefûrê bengzê te bîr nakim te terlanê. Bengzê te yê nûr û nedar min bûye bîrî mitala, emrê min bûye tengazar, Halê min bê pergal e. Rewşa dilê min î tu, dil bê te bêçar e. Derdê derd giran bûye îdî, wehîdî pir xedar e. Pirsa yarîtiyê, evîntiya xorta, dota hev ra dan, te da derdê mihebetiyê, çavê min li riya te man. Aliyê şênê gundê me def û dawet gimîne. Nakim kêf û kêfê bê te, dawet li ber min şîn e. Arzî yara min tune, kormijî me ber derya. Miştên zeriya dest hene, çi min û çi van zeriyan. Unda nakim kubara te, ez rojî me tu fitar. Nebe xewna mitala were kawa min kubar Nebe xewna mitala were kawa min kubar Rastîn jî helbesteke evîndarî ez Zara Fêrîkê û bim spas dikim ez keça Fêrîkê û sivim û ser serê me ser çavê me rastîn em helbestvanê nemir Fêrîkê Ûsivan serbilind in ku Çandeke wisa dewlemend bo me û nifşên ku dû me bên hiştiye rastîn çanda me gelekî gelekî dewlemend kiriye em bi wî ve serbilind in û ça dibêjin serfiraz in ku helbestvanên me wisa dewlem ewka me çanda me dewlemend kirine û Zara Fêrîkê bo xêr bin. Derwêş Serhedî divê Zara Fêrîkê bo xêr hatiye em jê dibêjin xêr hatiye. Birêz Şêrko eger helbestekê yan ji helbestê we amade ne kerem bikin temaşevanê me re bixwînin û bername me jî hindik me ye hêdî dê ber ber bi dawiyê tê vê û birêz helbestvanê qedirbilind Sedî Yusuf. Vê birayê Mesûd helbestvanê me helbesteke wî li ser dayikê heve bira ji me re bêje. Eger mamoste helbestê te li ser dayikê hebin, rastî jî cihê dayikê taybet e û eger helbestê te li ser dayikê berdest hebin, keremka bixwin. Eger nebe jî berhemên bernamên pêşerojê de em dikarin temaşevanê xwe re bixwînin. Kerem ke. Rastî a dayikê bi xwe me helbest nivîsandiye wextekî ji zû de jî ke lê ne li ber destê min e bi rastî. Ez ê helbesta hanê bixwînim xwe bixemlîne. Xwe bixemlîne. Lêvan carek sor bike xalek li. Ew telefon ji min re tê bibore. Lê Lêvan carek sor bike, xalek li dêman bike, birhan qeytanî bike, biskant û werîne xwar. Wan biskant û şeh bike, temberiyê rêber bike, berbiskek di ber bike, ronî bik gund û bajar. Wan çavan tu kil bike, milan pir bilind bike, gerden ji zêr zer bike, min li ber xwe nek diljar. Sîngê wek çiya bike, newqê pir zirav bike, dilê min tu şah bike, hişê min nek tar û mar. Spas. Spas dikim. Bi rastî Helbestên mamoste Dinêrê helbestên evîndarî rast e helbest hene hinekî bi xem in jî lê helbest hene jî wek peyam in jî helbest hene jî evîndarîke hakirî nazik mirov nava roka helbestê we de dibîne. Helbestên evînî bi rastî li ser hestê nivîskar helbestvan dimîne. Ew pir caran wek kesekî di nava civakê de, civaka me yê kurdî yanî me re tiştna dibihîze. Ta ez herim cem hevalekî te binare wela wê derdekî xwe bêje. Yan jî kê wê derdê hevalekî xwe yan nasekî xwe wê bêjin, ew derdana ji mero re jî dibin wek êş û derdekî. Mere pê bi mero kêr dikin. Bi mere kêr dikin. Ew îcarê dihêlê wî şê û hestê mero wek dibêje dideqdiqîne. Wek wek gêrka dikevin nav laşê mero de, dikevin nav ew hestê mero de. De ka îcarê li vê derê ez ê helbestekê ser wê ya binivîsînim, ez ê tiştekî ser wê ya binivîsim. Dibe ku ez bi xwe ne di wê rewşa hanê de lê ew rewşa ku ji min re hat gotin ez xistim wê rewşê de. Ez xistim wê rewşê de. Mamoste Hevalê rêje dibêje lampa ew ne dirust e eger dihejîne biçekî eger bikarin rast bikin. Amin. Belê. Belê. Nizamî ca ji kije elî dihejîn ez xwe li ber masa kompîterim ez lê dinarim. Wilo baş e. Belê baş bû. Mamoste bernama me jî ber bi dawî tê û Kekê me Semedînê Mecdî Silêman silav û rêz ji bo we û mêvanê we. Spasiya te dikim kekê Şemedîn, esa jî silav û hurmetê me ji we re û rastî jî hemû peyam peyam nêrê temaşevanê me ku peyama dinivîsin spasiya wan dikim. Li ser Hema me wisa helbestên evîndarî nivîsîn, ez ê jî me xwendin, ez ê helbesteke evîndarî jî bixwînim. Eg piştî wî jî eger helbesteke we jî amade be, bernama me çend deqe mane ber bi dawiyê tê. Yara min, çend sal e ez li benda te bûm, mîna sêwîkî dil evîndarê te bûm, keserên kûr dil bi êşê te bûm, Yarê çavê min her li riya te bûn. Lawiko em nagihîjin dil û mirada. Derd û kulan dilê min tew dadan. Dil û ceger îdî li mi de neman, lê dil axîne ji dev ber fesadan. Yarê, ez evîndarê dîdara te me, bi şev û roj ez li benda te me, lê dilê evîndar tijî derd û xem e, gilî û gazindê min li dayika te hene. Lawiko, diyar e tu tênagê vî halê min, bi van gotina tîr dide serê dilê min, Were tu guh bide vê jana dilê min, îdî ez bûme bûka biyanî û ser bi xêlî. Yarê evîna me bû mîna xewnê şeva, îdî nema ew kenê ser dev û lêvan, ew rûndikê çavan bûne derya xeman, li peravên derya pêl û pêl dide min. Ewa jî helbesteke evîndarî bû bo temaşevanê me rêzdar ku me temaşe dikin û mamoste eger helbesteke we jî amade be hema sa kirî em bernama xwe ber bi dawiyê bînin spasiya we dikim. Kerem bikin. Baş. Yek çi evînî yan tiştekî Lê we dixwaze wiya pêşkêşî temaşevanê me bikin çi helbestê we ber dest amade ne kerem bikin. Xweziya min evînî. Xweziya min carek lêv biramîsa, qupça sîngê vekira wek berê dîsa, bi dest xwe bada por wek werîsa di şeva reş de li min biîsa. Xwezka ji min te bixwesta tiştek, bigota min ew Min divê hinek an ji min re werîn tevî bi carek ser milê xwe çiya bikim barek. Xwezka ji min re peyvek bigota, ji bo te çivîk min ê bidota, can û jiyan tev ji te re bifirota, diyar te bikira min serê xorta. Spas. Destê we sax be, bi rastî helbestê we gelek xweş û wisa jî berdewam bikin mamoste û bernama me ber bi dawiyê tê eger gilî gotinê we jî hebin kerem bikin hema bi kurtasî em ew bikin bernama xwe girêdin. Kerem bikin. Baş e ez zor zor spasiya we dikim. Mixabin hevalê me teknîkê de ne dirust bû, amade nebû hinekî ji bername me jî kir xwar. Em mecbûr bin îcar em spasiya we dikin, spasiya te jî dikin û hem qenalê Berbang TV dikin û hem jî kê temaşevanên hêja û nemaze û helbestvana me yê hêja Seyrana Celad gotinê diwê û pirsê diwê em gelek spasiya wê jî dikin û bimînin di xweşiyê de û demeke xweş û serkeftî bin. Her dem serkeftî. Ewa dikim mamoste Şêrko bi rastî we jî beşdarî bernama bernama me bûn û em kêfxweş in, bi rastî kêfxweş bûn û temaşa me temaşevanên me jî kêfxweş bûn û her wisa temaşevanên hêja û dubare disa spasiya we dikim ku hûn we temaşayê bernama me helbe romana dîwana roman û helbestan û heta xelekeke dinê de xatirê we bimînin di xêr û xweşî bin. Zor.